Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo hate pêşwazîkirin wekû stêrkeke rokê. Cigirê wî John Sullivan pesnî wî dide û dibêje ew li ser bingeheke zanistî û jêhatî ava bûye. Me fermandarekî tenkê heye. Ego xwendina xwe li dibistana Harvard Law qedandiye û ji aliyê Harvard Law Review hat hilbijartin. Sullivan got ku wê Pompeo rikberekî zor be ji neyarên Amerîka re. Pompeo dest bi gera xwe ya diplomatî kir piştî çend demjimêran jê pesendkirina navî wî jê Wezareta Derve re bê ku ofîsa xwe ya mezin di qata heftan de bibîne. Min got li dema şahidiyê li berdem kongresî ez ê demeka kêm tirxan kim bo ofîsa xwe ya qata heftan. Ez bawer dikim li qata hefta ye. Pompeo got ku plana wî ew e ku li seranserî cîhanê bigere û dehfeke nû bide karê diplomatî. Divê diplomasiya Amerîka li her cihekê bit û her devereka cîhanê. Erkî li şîna welatê xwe bi cih bikî û erkê min ew e alîkariya we bikim bo bicihkirina vê çendê. Piştî dana hin têbînî û xalên girîng ji karmendên Wezareta Derve re Pompeo tevlî wan bû, xweşî wêneyên selfie bi wan re kişand. Ne wek wezîrê berê Rex Tillerson bû yê şermok li ber wêneyan. Pisporê siyaseta derve Nile Garner dibêje wê Pompeo xebateke diplomatî xurt ava bike. Ez hizir dikim Rex Tillerson dê cihekê meztir di cîhan de bistîne û ez bawer im ku Mike Pompeo kesekê nêzîkî serok e. Lê pisporê Thomas Hill dibêje ku karekî zor li pêşiya Pompeo heye. Ez dibêjim divê ew ji dubarekirina kar dûrtir here. Divê ku ew wezareta derve nûjen bike. Her wiha şerê di navbera ajansan de ku bên pêşiya wî. Wekî din jî kêşeyên normal yên hundir û yên navnetewî Îran, Koriya Bakur, Rûsya. Di roja çarşemê de Serokê Amerîka Donald Trump û karbidestên bilind ji hikûmeta Amerîka li avahiya Wezareta Derve ya Amerîkî beşdarî merasîma sundxwarina Pompeo bûn. I, Michael Pompeo, do solemnly swear. That I will support and defend the Constitution of the United.